Heval heval navê me heval Fatma ye. Em jî wekî hêza operasyona jin yê emeliyatê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Zaten ev temşîta sêyemîn e di vê kampa holê de tê kirin. Em wekî hevalê jin yê operasyonê em hiqûqende bi hêza xwe, bi tevgerê xwe, bi ewlekariya xwe em radibin. Wekî îro hûn dizanin temşîta sêyemîn di kampa holê de tê kirin ji bo parastina gelê me, parastina nirxê me. Berpirsyartiya vê kampê hemî ji me tê xwestin em wekî şervanên vê derê û zaten em jî zirav zirav operasyon dikin ji bo ewlekariya vê kampê de. قصدا يحطون القرآن هيك صورة. وانا ما كنت چادرش لگی در بخن. بره بره به هوای خود بره. Her tiştê wesê tim kar tînin.